Ev civaka me ya îro civaka nûnerê 37 rêxistinên sivîl, civaka sivîl bûn li vê li vê mektebê. Me gelek mewazî me wilo me me şirove kirin li ser ka em ê çawa ta çira de bikaribin karê sivîl ê Kurdistanî ê Kurdî xasen ê Rojavayê Kurdistanê em çareser bikin. Ew tecrîbeyî miletê me yê Rojavayê Kurdistanê li warê civaka sivîl de hebekî kêm e. Me dixwest em bikaribin ta çira dayê em vê tecrîba he, vê vê proja mujtemeyê medenî em bikaribin ser astekî navdewletî jî em pêş bêxin. Gelek nuqat hatin lêxistin. Ev nuqatê he jî heta yanî rojên bê de yanî wê civatin dî berfirehtir çêbin û em ê bikaribin weke ji xwe re weke meşrûekê me heye bi rastî yanî em bikaribin van proja bigihênin weke mistewa federasyonekî Kurdistanî ser asta astekî berfireh yanî em bikaribin dengê civaka sivîla Kurdî Rojavayê Kurdistanê em bigihênin li mujtemeyê dwelî bi şêweyekî fermî bi şêweyekî resmî Ta wisa em bikaribin em em bibin weke arîkar jî tevgera siyasî Kurdî re Rojavayê Kurdistanê em bikaribin bi hev re em nexweşiyên miletê xwe em bigihênin astên bilind li ji dervayî vê sînora xwe.